Mîdya û ragihandin wekû pirekê di navbera welatî û desthilatê de dihête dîtin. Li Herêma Kurdistanê bi sedan saziyên ragihandinê hene û her yek li gorey siyaseta dezgehê xwe kar dikin. Li dor azadiya karê rojnamevanî û azadiya raderbirînê boçûnên cuda cuda hene. Taban hemî ew tiştê bihête gotin rêjeyî ye. Azadiya raderbirînê em bêjin li Kurdistanê de li Duhokê jî de rêjeyî ye. Ta radeyekê em bêjin azadiyek timam heye ew karê ku têne kirin karê rojnamevanî lê gelek cara jî rojnamevan tu jî yanî bêjin rêgiriyê tête girtin weke Duhok jî weke deverên dî rengê Hem Iraqê û Kurdistanê û deverên din jî hey. Lê dîsa jî renge li wî astî nebin yên ku dî fixwasta rojnamevaniyê. Lê li nuqtek heye min vê ez bêjim ku ew jî azadî hindek cara yê hatiye ji sinûra jî derbas bûye. Yanî ev azadiya em bînin ku li Duhokê û Kurdistanê de hey taybetî jî di sosyal medya de ku ew jî li def min beşeke ji medyayê ye gelek cara yê bûye yanî ew sinûr jî yê derbas kirî. Rojnamevan jî dibêjin, azadiya raderbirîna li Herêma Kurdistanê rêje ye û astê bi destveînana pêzanînan ne li astê pêdivî ye. Mixabinî ve em ê dibînîn piştî 124 sal derbazê bi ser salvegera roja rojnamegeriya Kurdî dibînîn rewşa rojnamegerî azadî rojnamegerî li Herêma Kurdistanê berev xirabtir çîtin. Herêma Kurdistanê bi taybet li sînorê devera Badînan yanî bila kes nebêjîtin azadiya raderbînî ya hey ya hey heta hedekî û nebû hemî kesa jî û azadiya raderbînî li gel rojnamevanên Kurd li Badînan geleka bi zehmet e. Her kesê bi azadana axiv çêdibît biaxivîtin. Ez ê nû ke axivim bes ka erê dê piştî axivina min çi çêbîtin diyar nîne û heta destveînana zanyariyan jî yanî cêwaziya di navbeyna rojnamevana de hête kirin ku dam û dezgehên hikûmî de yê mîrî de rojnamevanên ser bi deselatê ve zanyarî bi we asan û rojnamevanên ne ser deselatê ve bin heta zanyariyekî bi dest xwe ve tînin gelekî bi zehmet e. Dihête zanîn bi sedemê karê mîdya û rojnamevanî li Herêma Kurdistanê bi dehan rojnamevan hatine qutan û desteserkirin. Fişarên berdewam li ser wan hene di demê karî de. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.